Belê ji nûçeyên hunerî jî hunermendê Bakurê Kurdistanê Ferad Mehmet klîpeka nû belav kiriye. Klîp navê Were Were û peyv û awaz jî her yên hunermendî bi xwe ne. Klîp jê derhênana Fesîh Pekdogan e û Saîd Yildizî karê dabeşkirina muzîkê bo kiriye. Da beşekî ji klîpê bibînîn û dubare dê vegerîn. Dil çilmisî û xerisî ji bo çil halên nepirsî gelo ji çi ditirsî li benda te me yar Dil çilmisî û xerisî ji bo çil halên nepirsî gelo ji çi ditirsî li benda te me yar Were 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 canê min Were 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 dilê min Were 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 rihê min Li benda te me yar Were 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 canê min Were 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 dilê min Were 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 rihê min Li benda te me yar Belê hunermend Ferad Mehmet Oglu bi rêka Skypeî ji Ameda Bakurê Kurdistanê dê digel me de bîtin. Kak Ferad roja te baş bîtin. Pîroz e klîpa te yanî eger tu bi me behs lê dirustkirina klîpa xwe bikê li dest pêkê. Belê spas û herwiha kanalên we TV spas dikim. Ew klîp ya min e şeşemîn e ku em dirust dikin. Sê cara berhemê min çêbûn. Ev e berhemê min ê dawî ye. Bi navê Were Were ku me amade kir. Yanî muzîkekî ku em bêjin bi gotin û peyv awazê wî bi kurdî ne bes staylê wî wek staylên biyanî ye me amade kir. Me xwest ku biçek rengekî cewaz be û her wiha qasê sê çar heyva em li ser stûdyo me şol kir xebatekî me kir hem rîkordê wî hem muzîkê wî hem mîks masterîngê wî. Piştê wî me klîba xwe kêşand û li derdorên Elezîzê Gola Hezarê me li wê minteqeyê kişand. Piştê wî montaj û lihevdanîn û me amade kir û belav kir. Piştê ku me belav kir di roja yekem de gelek kesan ecibandin. Ji ber ku di muzîka kurdî ên Bakur de bi ev stayl tozek muzîk kêm in. Her wiha ji ber ku piranî ya yê cengê ne ya jî yê em bêjin evînî bi çekî ya jî govendî ne, folklorî ne. Vê carê bi vay staylê me dît ku kêmasî hinek muzîkên Bakurê Kurdistan heye. Me ji bo bi vî rengê em vê kêmasiyê tije bikin. Bi salaya perwerdehiya min li ser muzîkê heye ku teqrîben 25 sal bi dawî hat li ser muzîkê ku perwerdehiya ya opera ya muzîka gel û herwiha ya bi taybet jî bi teknîkên stûdyoyê wan a. Cara sêyemî ye ku li ser kompaniya xwe jî berhem dirust dikim. Yani bi ser navê kompaniya me Nûdem Production me li cîhanê belav kir. Bi rastî bi her merheleyê wî de em tê de ne. Yanî dema gotin nivîsandin û muzîk çêkirin û dema stûdyo, dema lihevdanîn û her wiha kişandina klîbê heta belavkirinê jî hemû di beşe de em tê de ne û kêfxweşiya min e çunke ez hez dikim ji karên hunerî ji hem kişandin, lîstikvan, hem derhênerî hem jî lihevdanîn wek ku zarokên mirovan e karên hunerî jî ji ber wê ez kêfxweş im. Ji ber niha li Başûrê Kurdistan jî ev klîpê min tê weşandan bo min şanaziyekî mezin e. Ji ber ku em dixwazin muzîkên Kurdî baştir û cudatir rengên cuda jî di muzîkên Kurdî de hebûn werine belavkirin. Belê li Amedê anku bêjin li Bakurê Kurdistanê çawa palpiştî û harîkariya hunermenda tête kirin taybet demê dirustkirina klîpekê yan berhemekî? Mixabin li vê derê palpiştiya hunermenda nîne, ne ji dewletê ne jî sazî û dezgehên ku li vê derê hene ya jî yek kesekî kurd û em bijin dewlemend bin jî palpiştiya hunermendan, palpiştiya kesekê nakin, nek tenê hunermendan, palpiştiya xwe jî nakin. Ji ber wê hunermend çareserê xwe bi xwe ne, yanî pêwîst e ku ew hunermend bi xwe tiştekî afirîne û her wiha deyne. Hinek caran hewreyê me hene ku hinek kompanî ji bo wan sponser dibin. Lê em zanin ku sponserê me jî nabin herwa çek Kurd ji xwe re dûr in, ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re Kurd xizmetê nakin. Ji ber ku Xwedê dê em ji wan taleba jî nakin. Em nabêjin ku bine palpiştiyê me ya jî sponserê me. Çi ji were em bi destê xwe bi xwe amade dikin. Yanî pare û sarfkirin be, tomarkirin be. Belavkirin be hinek caran gilî û gazdin car jî dikin. Em dibên tamam ser çawir ew nabine sponsor, hûn piştevaniyê nakin. Ji kerema xwe re ser YouTubeê bibin endam, parve bikin, like bikin da ku ew jî piştevaniyekî Kak Ferat madem wisa harîkarî nîne, palpiştî nîne, pêdiviye hunermend karekî dijî biketin. Dabşêtin berhemên xwe belav biket, klîpan dirist biketin û hejêkerên xwe ji dengê xwe bê beher neketin. Baş e ji bilî karê hunerî li Amedê tu mijîlî çi karekê dî? Yan tenê tu karê hunerî dikey? Na ez karê hunerî tenê nakim. Her wiha yanî muzîk û sînema pêk ve ez wan kara dikim. Fîlmê min ên sînemayê jî hene. Lê mixabin ji ber ku li Bakur li Amed im ew karan jî kêm in. Heger ku wek demên borî li Stenbolê bûna ew li Stenbolê wan karan zêdetir bûn. Yanî pare jê dihat. Lê li Amedê wan tiştan pare jê nayne. Ji ber wê di karê ragihandinê de me. Dezgehekî me ya herêmî heye Amed Radio TV ez rêveberê wê derê me. Yanî karê radyo û televîzyonê dikem û her wiha dixwazim ku bi wî jî dabîna xwe û hunera xwe jî pêk bînim. Di plan de heye ku tu bihêye Başûrê Kurdistanê û konsertekê bigêrî? Belê, belê planê min her daîm ji bona Başûrê Kurdistanê hene ji her her aliyên Kurdistana Başûr ve ji Dihok re, ji Zaxo re, ji Silêmaniya, ji Hewlêr re her daîm planên min hene. Bi xêr ku em bernameyekî deynin ez ê demekî nêz de werim. Hêvîdar im ku li wê derê jî bername bin, konsert bin, ez jî daxil bibim ji ber ku Kurdistana Başûr ji bo min mala min a duhemîn e. Ji gelek sala der wê derê de têkilatî min û peywendiyên min hene. Hinek cî wek malê min bi xwe ne. Ez li wan mala wek ku mala min in dimînim. Hevrêyê min, biraderê min, xwişkên min gelek in. Ji ber wê ez şanaz im dema tême Başûrê Kurdistan di bin ala Kurdistanê de ku digerim ew ji bo min serbilindiyekî mezin e. Belê, hunermend Ferhat Mehmet Oglu. Peyda bike. Gelek spas ku tu bi rêka Skype'î ji Ameda Bakurê Kurdistanê digel me de bûyî dubare roja te baş bît gelek xweşhal bûyî. Derhêner û sînarêz Christopher Nolan diyar kir ku ew di wêne.